Belê. Ka em ê çi bêjin? Divê Miftî Memed Uyanık û Seydayê Mala Emadîn rojekê diçin mala malakî vê deşta Silîvana. Mala jî feqîr e, malê zikatê yê feqîr o. Feqîrî yê. Mala divê Seyda hûn ser çavê min, ser serê min re hatine û qedr û qîmet didi wana. Divê diçe mala ba miftî wisa çok dide divê seydayê min divê ha. Divê karikekî min heye û elokekî min jî heye. Ez nizanim kêfa seyda ji goştê karikê re tê ne ji ê elok re tê ez şerjê kim. Divê seydayê miftî Memed Uyanix divê bi Xwedê lezeta goştê karikê ayrî yê ê elok ayrî yê. Kêfa min ji her da re jî tê. Goştê her da jî gelek xweş e. Divê mala dertê derva elok li devê deriyê. Bi serê elok digire şerjê dikop dû karikê dikeve. Ha li vir ha li wir wela karikê jî digire tîne tê ji yekî re divê ji ka were aliyê me vê karikê şerjê kin. Divê karikê jî şerjê dike. Diya Seyda dertê diya mala dertê derva divê law ji xwe mêvanê me dihev bûn. Elok jî basî wan bû. Û karik jî te şerjê kira basî wan bû. Law te çima her du şerjê kir ji xwe te ka malê me her du ne. Ew jî xelkê xêra xwe dayî me. Divê dayê em bi karik û elok îşev bifilitin pir baş e. Xwedê îşev bela xwe dayî me. Seydayê Miftî Memed Uyanık û Seydayê Mela Imadîn misafirê me ne. Bise karik û elok bira qurbana wan be. Me mesela Seydayê Miftî jî got, kî we vê vîdeoyê guhdarî kir, silavê min hurmeta min jê re, bi xatirê we, şev baş.